Dibêjin, Kurd dibêjin bi gulekê buhar nayê. Wata wê yanî bi destekî tu nikarî çepka xwe. Wata wê yek dinê jî ey ez bi hêvî im got tu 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 firsetê bidim şixulya ma deqakê got hebes ka em ji te pirtir û li wê şirove jî bikim. Xweşik şîrove bikim kêfa xwe. Eveya eveya ev wata hanê li ser mey Kurdê Rojava Kurdê Rojavayê Kurdistanê tê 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 watekirin. Yanî îro du herekê mey Kurdî hene li hev nakin her yek dibê ez ew yek tenê nikar tişkî bike. Ev miletê Kurd ku îro li li Rojavayê Kurdistanê gi herdu destê xwe nexin hev dê nikarin tişkî bikin. Lê em bi hêvî ne di riya qenata te re di vê riyan re dengê me bigê wan jî. Yanî destek li çepka naxe, alîk tenê be nikar tişkî bike ji van Kurdê me ê Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê re ev eyn ev wate li ser wê tê. Eyn li ser vê hereka me yê Kurdî îro a li hundirê Rojavayê Kurdistanê tê. Eyn wê ev e. Gulik tenê buharkê çê nake. Eyn wilo tê.